Komploa navnetewî a got şexsê Rêber Apo de li ser gela hat çêkirin, wê komplê em şermezar û nelet dikin. Îro ro em bi slogana kes nikare roja me tarî bike, em hemû gelê go aşiqê fikr û felsefeya Rêber Apo ne û ji bo azadiya Rêber Apo têkoşiyane ev em bêjin 50 salî zêdetir go îro her kes li qadayê û 26emîn salvegera komplo şermezar dike û her kes li cîhanê li seranserî cîhanê derketî ji bo vê rojê û doza azadiya Rêber Apo a fîzîkî dike. Em jî ji hemû dewletên ku destê wat komplo de hene em dibêjin îro dem dema azadiya Rêber Apo ye, dem dema giftûgoyê ye, dem dema azadiya gelayî, dem dema statoya Kurda ye. Ji bo wêna îro ev gelaya giyayê astekê go êdî ti fikir û felsefe wê pirsgirêka Rojhilata Navîn çareser neke ji dervî fikir û felsefeya Rêber Apo a go netewa demokrat û biratiya gela û federaliyetê digire nav xwe. Ji bo wêna jî û di serî de ji bo azadiya jin em hemû jinên em bêjin cîhanê bi giştî û taybet jinên li Bakur û Rojhilatê Sûrî em ê xelekek ji agir bin li dora rêberê xwe hetanî ku em rêberê xwe di nav xwe de azad bibînin. Em jî îro wek jinê Êzdî koçberê Efrînê em komploya navnetewî li ser Rêber Apo em tundî şermezar dikin û em dibêjin 25 sala me digot roya reş lê ema 26 sala em dibêjin roja aşitiyê û aramiyê roja azadiya Rêber Apo ji ber ku fikir û netewa Rêber Apo hîşt ku hemû netew bi yek bin û tekoşîn bikin bi hev re li qadan hîro kom dibin çalakiyê xwe bi hev re çêdikin bi yek dengî ban dikin azadiya Rêber Apo azadiya civaka me ye heger Rêber azad nebe Rêberê me azad nebe civaka me jî azad nabe Li ser wî esasî em dibêjin ev roja roja çirûska rûnayiyê ku dindir Îmralî de berxwedana Rêber Apo ye. Em wê berxwedanê silav dikin û em dibêjin azadî ji bo Rêber Apo. Em jî hîro weke jinên Êzdî em jî li kolana de ne. Em jî azadiya fîzîkî ji Rêber Apo re dixwazin. Ji ber ku ev royê reş hîro me kiriye rojekî azadiyê, serfiraziyê hemî gelê Kurd li ku derê hebin. Ne tenê gelê Kurd tenê hemî gel ku bi hev re Azadiya Rêber Apo dixwazin ji ber ku çareserî em dibên jî cem wî ne 26 sal in li pê xwe hiştin em dikevine salî nû ev salê nû jî sala azadiyê azadiya Rêber Apo azadiya vî gelî giştî ye. Spas dikim. Yadê dewleta Tirk ez bo wa çi dibêjim? Ez dibêjim bera dayikê wa jî rabin. Bera dayikê wa jî li ber xwe bidin. Ma zarokê Erdogan û Baxçelî di nav şer de hene. Zarokê wa di nav şer de tune ne. Bera ew jî li ber xwe bidin. Wela ez naxwazim kezebê dayikê Tirka jî bişewitin. Dayik dayik e. Em naxwazin. Em çi dixwazin bera Tirk aşetiyê bixwazin. Serokê me dibê wekhevî, dibê biratî, dibê selam, dibê aşitî, dijmin dibê şer. Ê em çi bikin bê şer, dijmin naçê der. Şerê ber bi me tê, bi xêr û silametê. Em ê li ber xwe bidin, berxwedan her jiyan e. Em nabin kolê dewletê, em nabin kolê dewletê. Bijî berxwedana Îmralî, bijî Serok Apo, Bijî berxwedana YPK'ê û QSD'ê û YPJ'ê. Heval ji bo serokatî dewleta Tirk ne bi xwe yê. Wextê ku ev dewletê navnetewî ê ku destê we dixwin va serokê me de hebû. Gi pêl qirka Erdogan kin wê Erdogan mecbûr bibe bi hemê hemî şirîkê me ne. Bes em ne bi xêra wan e. Em ê bi qeweta xwe, em ê bi xwîna şehîdê xwe, em ê bi berxwedana xwe Pîra wek min, kûyra wek min vî halî nexweş. Em ê bi vê berxwedanê em ê serokê xwe azad bikin. Em ê serokê xwe rizgar bikin. Azadî nêzîk bûye. Azadî hindik maye înşele. Em ê bi ser kevin. Yan serkeftin, yan serkeftin. Bijî Ocalan, bimre Erdogan. Bijî Ocalan, bimre Erdogan. Spas ji we. Ez Sîham im ji bajarê Qamişlo bi navê Kongra Star bi navê jinê. Em îro 15 Sibatê em ji xwe yanî em bêjin rojeke reş e em nelet vê rojê tênin. Em bêjin yanî înşallah azadiya serokê me û ev miletê Golvêdrê îro kom bûne ji biçûka heta mezinê we heft salî heta heftê salî tên dibê ji ber azadiya serok. Em dixwazin serokê me azad bibe û yek dewlet û yek dewleta navnetewî Kanî sozê hemû a kanîn. Esas îro yanî serokê me derkeve serê axaftina serê televîzyonê yanî em hemû jî em dengê wî me dîtiba me guhdar kiribane. Ka sozê we sozê we xuya nekirin. Yanî melesef gotinên xwe dibêjin gor gotinên xwe dernakevin. Em destekê didine hemû jinê Rojava. Hemû saziya de him ereb, him kurd, him siryanî kî jî bê em destekê dine û hemû jî îro îro hemû jî li vê masê hemû li kî dirê jî bê bila tev de destekê bidine hev du xwe bikine yek ji ber ku serokê me azad bibê. Serokê me azad nebê ti mafê me nîne. Em azad nabin. Em azadiya serokê xwe dixwazin. Ez. Ez Gulîstan Fatimê me. Ez ji miletê Rojava me. Ez ji serokatî re dixwazim ev qa salê 25 salê serokatî rojê reş ser me derbas bû. Ev sala yekemîn e. Sala 2025 sala xweş û kêf û xweşiyê înşallah serokê me wê azad bibe wê di nav me jî azad bibe û em ê em ê bibîn û ew kul û hesreta dilê me derket û em ê li ser piya bin hetanî serokê me azad nebe kengî serokê me azad bû em jî azad dibin. Azadiya me bi azadiya serokê me bi girêdayî û em dê serokê min înşallah înşallah nêzîk û ne dûr dê derkeve û di nav me de jiyana xwe jiyan bike û bi kêf û bi xweşî û ew te'b û keda wan şehîdê me bi derewa naçû û elhemdulillah serokê me wextê ku azad bû wextê xebera serokê me ji me re hat serokê me baş e em gelkî kêfxweş bûne em îro daketine qada em em kêf û xweşiyê û şahiyê çê dikin ji bo serokê me serokê me wextê ku em dibînin serokê me bi kêf û bi eşqê bêtir moralê me bilind dibe em pir kêfxweş in îro gelkî bo dewleta faşîst dewleta faşîst dê Lê teng bûye nema zanî bê çi bike mayî top û tivingê xwe bera bavê jî çi dike bera bike em natirsin em ji tişkî nematirsin ew kirasê tirsê me avêtiye ji heft salî heştê heya heftê salî heft salî heya heftê salî em milet hemî em ketî xwîna me dê.